Pêvajoya bi banga aştî û civaka demokratîk ya rêber a hatiye destpêkirin, hêviya serdemeke nû ji hemû gelê herêmê re xurt dike. Berdevka Komîteya Dîplomasî ya Tejayê Suham Şengalî diyar kir ku çarenûsa îzîdiyan bi serkeftina pêvajoyê ve girêdayê û got serkeftina pêvajoyê wê bandorê li vegera îzîdiyan a li ser axa wan û statoya wan bike. Aştî û civaka demokratîk ya ku ji aliyê rêber a povahadî dest pê kirin. Weke civaka êzdî, bi taybet weke jinên êzdî, em ji nêz ve pêvajoya ku di meşê dişopînin. Ku bi rastî jî em dikarin bêjin saleke ev pêvajo bi hewildanên rêber a po, bi hewildanên tevgera azadiyê bi rêve diçe. Pêvajoya heka li Tirkiye hatî dest pê kirin. Tenê Tirkiye eleqedar nake. Rêber a po xwe jî got ku ew ê bandorê xwe li ser herêmê bi giştî bike. Li ev pêvajoyeke hatî dest pê kirin, projeyekî pêvajoyekî ji bo aştiyê wê encamên xurt bi xwe re bîne. Û bi taybetî jî yanî ev meselen kesê nexêrxwazê heke dixwazin vê pêvajoyê xera bikin, yanî em duê bawêrdine heke ew ê hewildanên wan jî werne pûç kirin. Ji destpêka pêvajoyê de heta roja îro bi taybet ji bo statuya civaka êzdî, ji bo xweseriya Şingalê yanî em dikarin bêjin civaka êzdî bi awayekî rastîrast di nava pêvajoyê de cihê xwe girt. Guhertirên qanûnî tê kirin ku bi taybetî jî pêkayîna mafê hêviyê ji bo hemû girtiyan û ji bo rêber a po. Yanî gelekî girîng e heka em tekoşîna xwe di vê alî de mezin bikin û bilind bikin. Alî dîtir de jî divê civaka êzdî li her derê xwe bi rêxistin bike. Yanî rêber a po ji me rêxistinkirinê dixwaze. Em weke civaka êzdî heta taliyê yanî bibine layıqê van şehîdan ku em yanî xeyalên wan heka di nîvşe de mayên temam bikin. Divê bi rastî jî heta taliyê li ser doza wan, li ser xeta wan em bimeşin.